دەرەنجاما ێریشەکە ئەزمانیە تورکیەیە لەسەر باژارۆکێ دێریکێ سەر بە پارێزگاها حەسەکەیە ڕۆژاوای کوردستانی کو ناوێوێ کریە ئۆپەراسیۆنا چەنگ ژوور. تیمەکە بەرەوانیە شارستانی یا ڕێڤەبەریە خۆسەر لەوێ دەرێ ئامادەیە ji bo herbûyereke. Wezareta Berevaniye ya Tirkiye dibêje li gorî mafê berevanîkirinê diberxwe de ku di burgeya 5 ya ragihandina netewên yekbûyî de hatiye dest bi operasyonê kiriye. Penageh, şikeft, tunêl û embarên ku yên terorîstan bûn bi serkeftineke mezin hatin teqandin. Her wiha binkeyên serekeyên rêxistinên terorîstî bi rêya êrişa yekser hatin armanjkirin û teqandin. Li gorî zanyariyan Tirkiye bêhtir ji 20 êrîşan li ser hejmarekê ji pêgehan encam dane. Mezlûm Ebdî fermandarê giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Hesedê dibêje em naxwazin şerekî mezin çê bibe lê eger Tirkiye şer bi ser me de bisepîne em bi her awayî amadeyî berxwedanê ne. Ev welatiyên Rojavayê Kurdistanê ne li dijî operasyona Tirkiye derketina xwepêşandanê. Beşek ji wan gazinê ji Amerîka dikin û dibêjin ku bê helwest e. Amerîka hevî meşedê xistin. Nerdogan ku Amerîka rast el-heqê insaniyetê gerabana. Amerîka îro nedaşt dare Tirkiye werî ser serî me re. İnsanê me sivîl bikuşê. Welat parêzê me bikuşê. Şervanê ku bi salaya ji bo namûs û şerefa me parêzê. Brett McGurk li peymangeha navdewletî ya lêkolînên stratejîk li menameya paytexta Behreynê piştrast kir ku hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dimînin. Em di hewlê de ne heta piştrast bibin ku tiştekî din ji bo nearamîkirina vê navçeyê rûnede û ew rewşeke dijwar e li Bakurê Sûriyê. Em dixwazin aramiyê li wê derê bihêlin û piştrast bin ku sînor li gel Tirkiye parastiye. Rojekê piştî teqîna li kolana İstiqlal li Stenbolê ku 6 kes hatin kuştin û 81 kesên din jî birîndar bûn, Tirkiye Partiya Karkerên Kurdistanê bi encamdana wê êrişê tometbar kir. Bi gotina Tirkiye ev operasyon tola wê bûyerê ye. Lê PKK red dike ku destê wê di wê teqînê de hebe.